Şandeyeke Rêveberiya Xweser li Swêdê hevdîtinên li gel berpirsyarên Partiya Çep a Swêdê pêk anî. Di hevdîtinê de bal hat kişandina li ser êrişên dewleta Tirk ya qirker yên li dijî herêmê û bi vê yekê ve jî girêdayî xeteriya ji nû ve zindîbûna çeteyên DAIŞ'ê. Şandeya Rêveberiya Xweser a Herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê xebatên xwe yên dîplomasî li Ewropayê didomîne. Şandeyê îro li paytexta Swêd Stockholmê bi berpirsyarên Partiya Çep a Swêdê re civiyan. Di şandeyê de nûnerê Rêveberiya Xweser Doktor Abdulkerîm Omer, berpirsyarê beşa Partiyên Sûriyan a Sûrî li Ewropayê Joseph Lehdo, nûnerên Rêveberiya Xweser li Skandinavyayê Şiyar Elî hebûn. Şandeya Partiya Çep a Swêdî jî ji berdevkê partiyê, endamên Komîteya Têkiliyê Derve di Parlamentoya Swêdî de Hogan Sivling û berpirsyarê Têkiliyê Derve ya partiyê Yelbun Alp pêk hatin. Di hevdîtinê de gelek mijar hatin nîqaşkirin. Şandeya Rêveberiya Xweser bal kişand ser xeteriya DAIŞ'ê ji nû ve zindîbûna wê. Şandeyê da zanîn ku divê aliyên navdewletî bi Rêveberiya Xweser re bibin alîkar da ku DAIŞ'ê tune bikin. Xetera tîrorê ser me pir mezin e. Ez niha mînaka ji we bêjim. Her wiha şandeyê îşaret bi êrişên dewleta Tirkiyê li dijî herêmê kir û diyar kir ku şaneyên DAIŞ'ê di wê demê de bêtir çalak bû. Xetera tîrorê ser me pir mezin e. Ez niha mînaka ji we bêjim. Şandeyê bi domdarî ev tişt anî ziman, Di mehên destpêk yên salê de QSD û hêzên Koalîsyona Navdewletî 47 operasyonên hevpar li dijî şaneyên DAIŞ'ê pêk anîn. Di encamê de 348 çeteyên DAIŞ'ê hatin girtin. Êrişên dewleta Tirk li dijî herêmê jî dibe sedema çalakbûna van şaneyan û ewlehiya herêmê xirab dike. Şandeyê da zanîn ku dewleta Tirkiyê her wiha di êrişên xwe de binêsaziya herêmê dike armanc û di encamê de bi dehhezaran sivîl zerarê dibînin û astengiyan dikişînin. Şandeyê di dawiyê de got, Divê komîteyeke navnetewî serdana herêmê bike û sûcên dijmirovî ku li dijî herêmê pêk hatine belge bike. Piştre jî ev yek bi raya giştî re parve bike. Şandeya Swêdî jî hevkariya xwe ya bi têkoşîna li dijî terorê ya bi Rêveberiya Xweser re kirine bi bîr xist û wiha got. Ew xeter ne ser me tenê, ser tevayê mirovahiyê, ser Swêd e. Berê û niha jî em bi Rêveberiya Xweser re bûn. Em ê vê piştgiriya xwe dewam bikin heta ku em terorê bi dawî bikin. Rast e di siyaseta Swêdî de gelek guhertin çêbûne lê ev yek wê rê li piştgiriya me ya bi herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê re negre.